Bê belê rêgirîkirina li derbasbûna endamên ENKS ji aliyê Rêveberiya Sêmalkaya Rojava ve, Esma Xan Dahûd endama Ofîsa Pêwendiyên Giştî ya Şepêla Kurdistan Sûriye û endama Nûneratiya ENKS li Herêma Kurdistanê li stûdyo mêvana min e. Bi xêr hatî Esma Xan Xan. Spas, xêrdar be. Ji bo çi tu vegerandin Esma Xan Xan? Yanî egera wê çi bû destnîşan kirin deriyê Sêmal? Belê ji xwe ji wextê û piştî ku gulû me nas kirin û Kongreyê Encûmena Niştimanî Kurdî gelkî nêzîk bûye, me wek şepêla pêşeroj ya Kurd li Sûriyê civatek li dar xist, me endamê xwe hilbijartin ê ku guherin li kongir hazir bibin û yek ji wan bi bi razîbûna hevala hemûa got nû dibara nûnera me a gil Herêma Kurdistanê ew jî bê li Kongreyê Encûmena Niştimanî Kurdî hazir bibe. Lê mixabin îro wextê ku em çûn derbas bin rexê valî me şandin walî aliyê walî pêşwaziya me kirin û nû wela em çênabe yanî Men'a me kirin got çê nabe hûn derbas be. Min got çima çê nabe derbas be ez herim ser erkê xwe, ez herim mala xwe, cihê xwe. Got wela wek siyasetmedar çê nabe wilo tu te hatiye û bê tensîq û gerek berî çend roja hûn elmetî me bikin, cihê biryarê henin em em bitefiqin, em nîqaş bikin hela em bêhlin te derbas bî ya na. Ê min got ma çi yanî maqûl e ez muwafeqê bistînim ji ber ku ez herim welatê xwe, ez herim cihê xwe. Got zarokê te bi, mala te bi, kî bi kare derbas be lê ê te tu wek şexs muwafeqe ji te lazim e ku tu derbas be û ji ber wilo got ez nikarim yanî min çiqas muhawele kir û berpirsê melef jî li vê dekê ê bi pêşxabûrê jî û ê melefê bi Kurdê Sûrî jî hewl dan zêdirî vê ya gotin em nikarin tişkî din ji te re bêjin û tê te vegere. Ewan negotin mesela moletê divê tu ji kê werbirgê? Kî yê got vê moletê didê? Mafê te heye tu derbasî Rojavayê Min xwe min jî eyn jî ev min jî eyn ev got min got yanî ka ez ê muhletê ji kê bigirim ez ê herim welatê xwe. Got Herêma Kurdistanê ew jî astengiya ji me re çêdike. Min got Herêma Kurdistanê wextê ku astengiya ji we re çêdike hikûmetek din e, dewletek din e, îqlîmekî din e. Wextê ku yekî xerîb derbas bibe yekî ji heqê wê yî got ji mafê wê yî got lîkolînê bike bê ev kesê hanê. Bes tu bi çi mafî tu ji mir dibê wela çênabe tu derbasî welatê xwe bibe ez herim arkekî xwe bikim ez şixulekî xwe bikim ez siyasetmedar im karê me heye. Mutemerê Encûmena Niştimanî Kurdî nêzîk e û me wek şepêla pêşeroj jî haziriya xwe kiriye û piştî mutemerê encûmanê em jî mutemerê xwe li dar xin hinek karê me heye lê mixabin ku ev biryara ya ne ji cem min e û divê tu vegere û ez vegerandim yanî. Yan niha li li Rojavayê Kurdistanê birêz Esma Xan niha atmosferek heye dibêjin wê diyaloga kurdî kurdî dîsa dest pê bike hewldanên Amerîkî heye hewldanên navneteweyî hene Yanî ev sekna mesela rêvebiriya xweser yan jî ew aliyê ku xwedî biryar e li deriyê Sêmalke jî gelo nabê astengî li pêş karekî wisa? Ma çawa mixabin mane ji xwe divê wextê hestiyar de. Divê ev ev fişarê ku li ser mentiqê dibe ji heme alî de him navxweyî û him herêmî him mehellî û him herêmî bi tevayî. Dex fişara cehdê ê ku dixwaze nêzîkbûnek çêbibe, gi rehetîk li cem xelkê çêbibe, xelk karibin li mala xwe rûnên. Ev tiştana heme gerek PYD wek dibîn xwe dibîne desthilat û ew desthilata xwe nî gi bi zorê ferd kirî li ser xelkê. Gerek xwe bibîne berpirs di vê nêzîkbûnê de, gi piçekî emanê bide xelkê, piçekî hêviya li ba xelkê çêke ku gi ji xwe Amerîkî li mentiqê ne û vê Amerîkî qaşo em Encûmena Niştimanî Kurdî dîtin, PYD dîtin, hatin vê dekê Encûmena Niştimanî Kurdî dîtin. Yanî em bi hêvî bûn me got belkî gavin baş bên avêtin ge ev kongrê me encûmanê bi bi nermayî çêbibe, bi selaset çêbibe ku ge xelk hinek hêvî li cem wan çêbibin. Lê mixabin yanî tê xuyanîkirin PYD ji roja ku desthilat ji destê rejîmê girtiye heta roja îro feşela xwe isbat dike ji xwe ser asta siyasî, seqafî, îctîmaî, zîraî, te'lîmî berdewam bes karê wan mayî xelkê bigirin, xelkê qedexe bikin, xelkê nehêlin derbasî malê xwe bibin. Zarokê xelkê kêm temen bibin, komkujiyat heqê xelkê bikin. Yanî di siyaseta xwe de lêvegerekê xwe çênake. Ev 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 mentiqa ku givala bûyê giş ji ber kiryarê wan û teserûfatê wan û feşela wan di mentiqê de çêbûyê. Yanî pirsê ji xwe nakin ev komkujiya ku li Kobanê ku ev xelkê ku xort menî ku heme rehma Xwedê îro li wan bi dilo herin bi dilovaniya Xwedê em sersaxiyê ji malbatê wan re dixwazin. Ev komkujî ku di heqê Kobana birîndar de a Pakrewana zindî a ku ji destê DAIŞ'ê elasas rêzgar bûye ku xelkê wê, xortê wê hêvî dîtibanaya, emela wan hebaya di pêşeroja wan de û pêwistiyê rojane di nav destê wan de ku mutewefir bana ji wan û zarokê wan û xwendina wan re ekîd berê xwe nedidan behra Yanî ev yek tê vê wateyê birêz Esmexan ku azadiyeke siyasî li Rojavayê Kurdistanê nîne rast. Bê guman û ji xwe PYD hedefê wê ev e. Her ku gihêvî li piçekî li cem xelkê çê dibin, ku inu karibin li cihê xwe bimînin. Demografî neyê guhertin, qediya kurdî bigirin li ser yanî li ser bercewendiyê xwe nî şexsî û hizbî de lê mixabin PYD berdewam di di bir rêgir di wecihê qediya kurdî de di wecihê rêz rêzgir yanî yekrêziya mala kurdî de di wecihê ku çi hêviyê ku li cem xelkê çêbibin ku xelk karibin li hundir bimînin wan hêviya qut dike. Ev kiryarê wan dikevin xidmeta rejîmê, dikevin xidmeta dadgerê Kurd û Kurdistanê. Yanî wilo tê fêmkirin û meqsûd dixwazin qediya Kurdî inha bikin li her çarperçeyê Kurdistanê. Ev cihê mixabiniyê ye. Ev Kongreyê Encûmena Niştimanî Kurdî wextê ku bi selaset derbas be wê hebekî rehetî li cem xelkê Her çêbibe. dixwazim wê pirsê bikim yanî niha ew tê wê wateyê ku ew dikarin astengiyan ji bo nûnerên Kongreya NX'ê ku ji derve tên ê ku pêwîst e ji Sêmalka derbas bibin ev proseya vegerandina wa dikarê berdewam bike? Evaya bi rastî tiştekî gelkî gelkî ne baş e û xeter e yanî. Tê xuyanîkirin ino manatu em yanî tê xuyanîkirin ino belkî nehêlin Kongreyê Encûmena Niştimanî Kurdî yanî astengiya ji ê hundir jî çêkin ya nehêlin xelk bên li kongir jî hazir bibin. Ma yanî ya li vê ê li vê dekê çûn ya ê hundir çûn çi ferqê yanî. Wextê ku astengiya ji xelkê çê dikin nehêlin nûnerê Encûmena Kurdî herin hazir bibin tê çilo bê li ev kongreya Ji derveyî te pê ve rêgirî li hin kesên din hatine kirin yanî hin nûnerên kongreya NKS ê ku derbas bûne hene. Îro ez nizanim îro ez derbas bûm min dît ku li wê dekê yanî min kes hebû tune bû ez nizanim tenê mane wek wek hesata Encûmena Niştimanî Kurdî tune yî bes lê wek ez wek ser pe'ra partiya xwe ez li çûm esas li kongre hazir bibim û mixabin lê dîsa em dibêjin PYD çi bike û çi qasî astengiya ji me re çêke em li ser mafê netewî venagerin, em ê bimînin berdewam daxwaz ji mafê netewiya Kurd di hundirê Sûrî de divê di hundirê destûra Sûrî de bê çespandin. Spas bo te birêz Esma Xan Dawud ku tu mêvana me. Spas ji bo we ser sera ser çav.